Êvara we bi xêr gelî mêvanên hêja, heval û hogirên ezîz, nivîskarên qedirbilind û hostayên pênûsa kurdî. Ji bakurê dilê xwe silav û rêzê xwe pêşkêş dikim ji bo hemû dar û ber, av û ax, kanî û rûbarên rojavayê dilê xwe. Di destpêkê de spasiyê xwe ji bo lijneya Mîhrîcanê dikim ku min layiqî vê xelatê dîtin. Û spasiyê herî bilind ji bo Komîteya Amadekar ya Mîhrîcana Çîrokê ya Heftemîn li Rojavayê dilê me. Gelê heval û hogiran, bi rastî jî ez gelek bi kelecan im û min gelek dixwest ku ez niha li wê derê li gel we bim û bi destê xwe wê xelatê bigirim. Gelek bi hêvî me ji Rojavayê dilê xwe, gelek bi hêvî me ku em ê di demên kin de li wê derê mîhrîcanên herî baş, herî serkeftî li gel hevdu bikin. Dîsa dubare, ji bo ku we ez layiqî vê xelatê dîtim, spasiyê xwe pêşkêşî hemû heval û hogiran dikim. Û ricayek min heye, ji ber ku ez ne li wê derê me, Ronaya Şêrîn, Rona Egît, Gula kekê xwe, eger li ser navê min wê xelatê bigire, ez ê gelekî şad bibim. Bi hêviya ku em bibin evîndarê zimanê şêrîn, bibin evîndarê zimanê dayika xwe, ez vê xelatê diyariyê wan kesan dikim ku dayikên zarokên xwe bi kurdî dimêjînin. Min ji pêsîra dayika xwe Zimanê kurdî mêt û ez dîsa vê xelatê dikim diyarî ji bo wan dayikên ku zarokên xwe bi kurdî dimêjînin. Bimînin di xêr û xweşiyê de.